Taban ziyareta vî Seyîd Nayib Muxtar Mûsewî wekû Parlemanê Iraqî wekû hêzeka ji Heşdê Şabî ji Bexdayê hatî serdana Meclisa Îdara Datiye li Şingalê kirî. Hemû heyat û dezgehê ê Şingalê pêkve rûniştîne. Ew jî hatina wî jî ser hinek Nuqatet esasî hatibû, yek ji wan jî qeweteke Heşd Şe'bî ji xelkê Şingalê bête teşkîlkirin û ew qewet jî bête tezîzkirin bi qewatê YBŞ'ê re, qewet ew jî nuqteyeke ji wan jî tewhîd çê bibê nêva her du qewata YBŞ'ê wekû Esayîşê Êzidxan wekû qewatê Heşd Şe'bî ji xelkê minteqê û ew hîmayeta xwe bikin a minteqê bikin hemû hidûdê ê Şingalê û ew jî hatibûn yanî ev jî weka tifaqiyake betalê çêbûyî. Ew jî vî tiştî direfidîn û me jî ji wan re got ev metalîbê di me ne, Tewhîd el-Quwe û weke gotî çê bibe û quweta YBŞ'ê û Asayîşê Êzidxan bête fermîkirin li dewletê û Meclisa Îdara Datî ew xelkê Şingal wekû Meclisa Xweser e Şingal li Şingal de bête esaskirin û ev tişt hate çêkirin û Nuqatê nêva me wan de çê bûn. Taban ev çûna ma Bexdayê berî niha ma ew dîtbûn, wan jî we'dê dayne me û sozê dayne me bên serdana Meclisa Xwesera Şingal bikin ev tiştekî esasî bû, we'dê xwe bi cih anîn û ew jî hatibûn ji ba cîhatê di ulya mêstir jî ji xeberî dewletê jî kin, dewlet tiştekî fermî ye jî û ew soz û tiştê dayne me jî bi înnehu Meclisa Xwesera Şingal bête tebitandin Şingal de. Û yek cihî dijî neyte qebûl kirin û quwatekî Heşd Şe'bî ji minteqê jî bête çêkirin û ew quwat jî bi tensîqên nêva YBŞ'ê û quwatên me di Asayîşê Zidxan ew jî hîmaya minteqê bikin û ew piştevanên me ne û ew jî qebûl nakin yek quweta dî jî hêrîşî ser Şingalê bike û yek quwet daxilî Şingalê bibe û ew xeyr xelkê Şingalê ew ê bi xwe îdara xwe jî şekilînin. Wekû qaymeqam, wekû mudir nahya û her tiştekî çêbê Şingal de, xelkê Şingal e, ew ê bimîne esas. Ev tiştê hake rûniştname de û etîfaq ne ne misal mucered tiştekî galegal bû, hemû tîfaqiyat û tewqî û tiştekî esasî û hate dîtin û hate rohnkirin û înşaellah ziyareka me jî çûyîna Bexdayê jî em ê bi hikûmetê jî verûnî ser van nuqatê esasî. Spas ji bo vê derfetê. Rastî jî evro serdana vê heyeta ji aliyê Bexdayê vê hatî serdana Şengalê. Piştî vê îtifaqiya di nav beyna hikûmeta herêmê de û hikûmeta Iraqê de hatî îmzakirin, hatî tewqîxkirin. Ev ji aliyê civaka Êzidî ve aliyê qurbanî dayîn, aliyê şeş sal bi zor û zehmetiyê re derbas bûn. Ji aliyê wan û ji aliyê el exlebiya Êzidiya ve ev îtîfaqî hate redkirin û nehate qebûlkirin. Yek çima nehate qebûlkirin? Ji ber îrada vê civakê nas nekirin, îrada Êzidiya nas nekirin û îrada şehîda nas nekirin. Ev îtîfaqî careka di îtîfaqîka siyasî aborî li ser Şingalê xwestin bidina meşandin. Ew hêzê civaka Êzidî bi sebeba wan rû rûyî cînosaytê hatî. Xwestin careka di wê civakê bi destê wan ve bispêrin. Wê civakê dîsa bikin koleyê wan hêza. Ev yeka di nava civaka Êzidî de û bi taybetî malbatê Dehî dayîn û malbatê Êxsîr dayîn û malbatê ev êş kişandîn vê yekê qebûl nakin. Ev roj jî yanî hatina wan a vê derê ji bo ka bi rastî jî ev îtîfaqî di nava civaka Êzidî de çawa lêbehsîna wê heye, lêkolîna wê heye. Yanî ji xwe wefdê di vê derê rûspî her wihanikê meclisê li îdara datî ya her wihanikê Yanî padê Hizba El-Hurriye El-Demokratiya yanî ew himişka cûr bi cûr serdanî Bexdayê kirine û bi asta parlemana û û asta em bêjin îstixbaratê Bexdayê re rûniştine û însanê bi xwe ev îtîfaq weqeandî û li ser vê îtîfaqê erê kirî yanî wefdê jin em bi wan însana re rûniştin. Yanî cewaba wan însana dayî me got me li ser ewda hêzeka dî me ev îtîfaq nehate çêkirin, ev îtîfaq ji bo hêzeka di werê Şengal biparêzê nehate erêkirin. Nuxte di gotîn ji bo vê îtîfaqê heger ew nuxte. Rast e wekû gotina wan bin, yanî em wekû gelê Êzidî tevlî wan vê îtîfaqê dibin. Em bi çi şiklî tevlî vê îtîfaqê dibin? Heger ji bo vegeriha mileta, heger ji bo avakirina Şengalê ye, heke ji bo demara şeş sala û êşa şeş sala werê dermankirin û cihê Êzidiya werê avakirin û cihê Êzidiya ewlekariya wê ji hîmaya tê de ji yanî ji hêza nihanikê a Sileh Dêz de heger ji wê hêzê îtîfaqî li ser vê van nuqta hatibê erêkirin ji xwe em bi vê em em bi vê îtîfaqê re ne lê heger ev îtîfaqî Ji bo hêzika di werê me biparêze, ev îtîfaqî ji aliyê civaka Êzidî hate redkirin. Ji ber yek ji 2014 de heta roja me ya îro di hemî milê ewlekariyê de YBŞ'ê, YJŞ'ê ev civak parastiye. Vê ve girêdayî Heşdî Şebî li vê derê heye. Vê ve girêdayî Artêşa Iraqê bi xwe li vir heye û vê ve girêdayî yanî Emnilwetenî heye yanî Asayîşê Êzîdxanê heye û her wihanekê şirtayê mehelî jî heye. Me pêwîstiyê xwe bi hêzika werin me biparêzin, pêwîstê me bi hêzika me biparêzê nîne. Lê pêwîstiyê me bi wê hene evro yanî tevahî cîhanê ne tenê Iraq ne tenê Başûrê Kurdistanê tevahî cîhanê û tevahî siyaseta evro di Rojhilata Navîn û tevahî û derdorê Rojhilata Navîn tê temaşandin. Îrada Êzidiya naskirin, xweseriya Êzidiya naskirin were esasgirtin û bêy vê îradê û bêy vê axê çi çi îttifaqî werina avakirin ev têna refdkirin û têna ji aliyê civaka Êzidî ve nayên qebûlkirin. Yanî encamê van himişka îro ev wefdê hatî yanî ev wefd jî hat Dîsa got nuqatê we çî ne? Dîsa nuqatê me ew nuqatê me qedimandîne Bexdayê, me qedimandîne Cihaz Emn el Wetenî û her wiha nikê asta parlemana Umm el Muntehîda. Ev nuqatê xwe me hemû gihandine destê wan, me hemû ragihandine ji wan re. Rewşa me diyar e, zelal e. Di vê hevdîtinê de ameya evro de wekû ew hatîn. Di vê derê li Şengal de hevdîtin û mer kirin, îctîma û mer re çêkirin. Di vê de em wekû Minedema De'm El Mera Lêzidiya em tê de hazir bûn. Her wiha nikê Meclis Îdara Datiya tê de hazir bû. Her wiha nikê berpirsiyarê Foca Laliş Xal Elî tê de hazir bû û her wiha nikê Yebeşê tê de hazir bû û her wiha nikê rûspiyê civakê tê de hazir bûn. Nêrînê van van aliya hemî girtin. Raya wan, nêrîna wan ji bo van îtifaqiya çi ye û çima ev îtifaqî nayê qebûlkirin û çima ji aliyê civaka êzdî ve ev îtifaqî hate redkirin. Bersiva Wefdê pê re rûniştî ji aliyê Êzidiya. Berpirs rida wan jî ev bû, yek carekê îxanetê li me bike, bi hezarê cara karî îxanetê li me bike û ev kil tefasîlê wê nuqte bi nuqte hatine gotin, sebeb çi ye, careka dê ew da ew hêzê pişta vê civakê berdayn, ew hebûna vê wan hêza di vê derê nayê qebûlkirin ji ber Me tiştek ji wan hêza nedî, xêra damarê, xêra êşê, xêra zehmetê. Ji ber wê ke jî evro ev hevdîtin li vê derê pêk hat û tiştê nuqatê me yê esasî me jê re hem me bi devkî gotin û hem jê re me wekû belge danê tê. Yanî tiştê wan jî gotît ê biçin van belga û van nuqatên me yê esasî ê me dayîn diyarkirin û rûspiya dayîn diyarkirin û her wiha nike hêzê heyîn ha nike wekû YBŞ'ê wekû hêza Xal Elî ê nuqatê hatin diyarkirin, nuqat hema hatine nivîsandin û radestî wan bûn. Ev ê biçin van nuqata li Bexdayê li cihê xwe yê esasî li asta parleman de li asta Cihaz Emn el Wetenî de ew ê van nuqata biterihînin û ew ê van nuqata li ser birekizînin çima ev civak careka dê hebûna wan hêzê pişt berdayîn di vê derê qebûl nakin. Yanî em wekû yanî em wekû hem minadame di vê derê û hem meclisê jin di vê derê. Yanî êşa hera girana zor û zehmetî me wekû jin dît. Di vê fermanê de yanî em nikarin bêjin em wekû zilam miqabil bûn qurbanî. Lê nuxta hera muhim niha nikim ser dir re kizînin em wekû jin Qurbanî herê mezin me dane, zaroka qurbanî dane. Em wekû jin tu carî vê îrada bê civaka me, îrada civaka me nayê naskirin û ev rêxistin û destkeftiyê vê civakê neyne naskirin. Em wekû jin em hilwestê me diyar e û hilwestê me zelal e. Em ê tu carî nehêlin em careka di bibin leystoka siyasetê, em ê nehêlin careka dê siyaset Me me bixê û em nehilin careka dê em bibin qurbaniyê van siyasetê hem dewleta xwe hem dewletê derdora xwe. Yanî ama nuxta wekû jin diyar e. Yanî 2014 de heta roja me ya îro em roj bi roj em wekû jin yanî em di merhela re derbas dibin. Roj bi roj em îrade xwe xurtir dikin û em yanî jin hata wê astê. Îro karê li hemberî parlamentera bisekine û li hemberî permantera bêjê ez hema û tu nikarî mafên bixwî, tu nikarî careka di werî zarokên min û mala min û axa min binpê bikî. Yanî ji xwe ev yekemîn a dayika ragihandî ji Iraqê re wê ev îtîfaq bi xwe weqiandî û erê kirî yanî wefdê jin Ji wî re diyar kir, got, Careka dê hûn hêzika em hiştîn hûn bînin, em bi xwe dadikevin meydanê, em bi xwe çeka xwe radikin, em bi xwe careka dê nehêlin yek pîlî şerefa me û pîlî axa me bike, em bi xwe ê bisekinin û berxwedaniya xwe bikin û careka dê bi şiklikî weka hûn dixwazin, weka îmza hûn dixwazin derbasî nav me bin, Em ê neyê qebûlkirin û ji aliyê jin ve ev diyar e û zelal e, ew ti carî nehêlê careka de îxanet li şerefa jinê bi, li axa jinê bi, li zarokê wê bi.